Navê min Hecî Hadiye gundê kem hatin bavê min da kalê min da Elî tam dibê. A te ra bê wira em hatin li Pêrreşî hatine. Welatî Pêrreşî em niza tewr ku dere. Li wir hatiye. A sisê lawik in, şeşî keçik in. Gidî min zewicandine şukur. Dê mala cilika heta newê kes nas. Xwedê razî be. Ez îlkê wî bibê. Min wehd kir li Xwedê re, min got ya Rebî ya Rebî dixwazî min bikuje, dixwazî min bihêle ez ê bi roj rojiyê bigirim ez nimê şevê jî bernadim. Elhemdîllah heta royî re wir pê de terim e yek. Ha ez rokê li Hezretê Dawid yekî mîna te min re got ke Hezret Dawid rokê rojê dixwar rokê digirt. La min got eyb e Ez evdekî zevali, gunekar, ez xwe ser wî re bigirim ne rind e ha. Va xweşiya min zî nê ye. Îca ez daketim evê. Ez daketim meha Recebê, Şebanê, Remzan. Şeşekê wî a diketim Mehremê biha serheva. A digihîştim eyda haciya min digot hade ê wella. Min got Ewa wî şeş mehe digirtin, bira ê min jî qanûna wî ser wî re xwe negirim. Bahanî bavê min o. Erê. Navê min Hadî, Hadî lawê Sîno. Bera me re duê mala Cilika. Cil zî keko li he bava da cil li xwe kiriye, li vî welatî divê xîlik. A keko gotiye ciliko cilo ciliko a keko lê dixe dere edenê feqet yê eziz bî ha. Dere edenê keko yekî miya Mistefayê bira dûne hala dê va cilike la dinre telkiya xwe dikeve. Aha ava cila te bê hadî nevê hadiyê cilika hadî pirin. Min a ke dî bavê min got Sultan Reşat herb daxist. Tu zanî ma wê wadê te wa tune û ke yazi mazi tiştek tune û a ke ku xwe ra bê tu biziha tu bizkine. Sultan Reşad meydanê wenda bû. A Kemal Paşa hat. Kemal Paşa zî keko ne wê wadê nanê xwani şîş dikirin tene tune û xela û qizlixî û ha. La ömür keko keko sed deme ahama tarîqa ke ev hat va bimbarekî Kemal Paşa ke va qanûn hukma ew kir a sed sal e wê vadê zî ez navêm ki salê min 20 bû ne 20 bû ne dehem wey gir bû ha eyn dewletê El Osman di xoca min got got umrê te min got şev Dewletê El Osman şukur dîn da me lê nirîn dan vê bîlgiseyarê hel wê wadê vad vê salê min hewye tineviye go heye. Heq dane heq dane min go hewye. Xwe re ez mîna vî hewkî li vî girtir bûm girtir. Ez diçûm ber pezê a min digot la ilahe illallah Muhammed Resulullah la ilahe illallah Muhammed Resulullah min xwe re mîna ke bang kir. La keko vana hatin ser ev hatin ser bavê min gundiya. Wê goba lawê te ê belakê me re çar ke. Çima la? Go go ê bibê va la ilahe illallah va Muhammed kiye vay ki hûn pê ew dike. Bavê min got la la dewletê gere hukma dike ku hukma pir birû. Yek ke digot deme bekçiyê gunda û li ber merê ez kî cîng cîng bûm got ez dewletê ez ez peyê dewletê me. Keko keko xwe re ber pezê û xwe re min deyan wir digot. Min got la ilahe illallah Muhammed Resulullah gundî hatin ser bavê min got ba lawê te belê me re çar ke. Got ê bê ba Muhammed got ne li Diyarbekirê 10 tene 15 tene kuştine. Got bavê min got oxê xwe re êdiya bibe. Ew got baba bira êdiya bibe got Qur'anê dikine bin erdê hat. Qurbana birê xwe me min dî li Sêwregê. Sulu Camisi dibê. Ey min bi xwe dî her tê de derdixistin. Îcar li ser xênî zî hewkî di wir wê de çû li hev qelibî. Li hev qelibî keko. Dereng dereng dewlet bû dewlet ha. Ê pey herb kete ûnê la xela rabû, qizilxir rabû, macir jor de hat. Ha a bavê xwe re bê gundê Kemlê bûn. Dê me ewna devyek mal bû. Gotina min de înşellah tu derew tune. Em dî di malê tenê nav de bisilman bû. Ava weda û me dî di zabîte hate bi emrê Xwedê li jor Xwedê li jêr jî dewlet muhîm e. A keko got ki guhanê. Guhanê dabû zêçê xwe û girtin guhanê got Mûrad ve dixwaziye me niza ki Mûrad av e, Ferat e. A birin keko ew giç hokmişê kire. Bini qerbê xye xelo kendi di nisîbîn sisê baxçe cix çar û der ra hûşînê ew welata feqe navê sermiyanê wan jî keko oda xwe dirêj. A navê wî jî digot Giro. Dê me Qur'an nedişte li kê mala kê bidiyana ha ho ha ho ê dar da kirina. Qanû digot Atatürk vir gotiye wî İsmet İnönü hîn hîn li Atatürk ewtir bû. Bavê min jî wê wehdê bedel da. Dê me got min tiştek mala xwe de ne bedel da û nûna nede apê min çûn sefer begligê mirin. Dimire. Ke wî bedel nedana kokê me dihat kola. Kes li me nedima. Keko hespê dewletê ma hespê hikûmatê wî tê de girê dida. Digo Sulu Camisî li Sêvregê keko la şeşiqa cami hev tê de ma tê de hesp girê da. Keko keko ma tiştek tune û ki te go ha go. Keko ra rokê Ez çûm bûna ki da salê min bû 65 e te dê 65 e çi ye. Ez çûm keko mêrik ki salê min a demek meaşê min derxe. A keko got geriya çêkir mîna vê dawa te çêkir got got îmzê niz îmza te tune got îmze min got welê îmza min tune. A îmza te ne got eyb nine. Ber min sekînî mîna te got eyb nine îmza te tune. La min got Tirkî li hev qelwa min got o kes dil yok biz de zî onu dilini bilmiyorum o de bize dilim dilimi bilmiyorum. Min got wî gê bi zimanê min niza û heyvan bû min zî bi zimanê wî niza û Got tewa tune ew yazim hirim got çi hew? A la got welleke yaze tişt hevya gotiyê bi hakim bûna. Got ê min got welle tewa tune ew. İşte va şêxana dê me qanûna got em qanûnê qebûl nakin şerîet. Mer her derê mer de ne wedêm li we re xira we re min ro Kuda dibe min re bi qet e. A keko re bê ne were xirab e. İşte ser qanûnê ya va çiqa şêx hem qanûn qebûl nekir. A Atatürk û İsmet jî keko a min got qey İsmet li ku derê hatiye. Hina divê xelkê Meletiyê ê ku derê ye. Ava ser vê vana dar da kirin. Ey a digot tandiro tandiro a keko me digot heva çi dibê. A paşê Adnan Menderes ez çê giştimê a keko him cami pak kirin go ku va melmeketa giya xûncê rijandiye go giyê xwedî milk bin. Keko wele ki bi emrê Xwedê milk kuştin ki çê kir ewa wê nizam. Wana nanê va qanûn qebûl nedikir ha. Qanûn qebûl nekir wan digot şerîet Şêx Seîd pir bû pir bû pir. Dew heft tene darda kire. Erê wele keko ey girik ma. Şêx Seîd darda kire. Keko xebera wan diya Bekê dê me hat go hikûmetê go bira gi were nanê wer mîna ke herbe ha. Law çû law go ha ho go dinya gi eskere o vegeriya hatin. Vegeriya hatin. Min him şexsê wî dî him heywana hespa wî dî. Ava eresew te go niva te go çi heye bibê. A keko min xwe dî awa pêşi dikirtin wî digo bira hespa wî tenê min xwe wî go bi xwe diçû li hember di sê devê xwe lê dixist û çû. Got Şêx Lutfî divê ke. Divê Ezîzê me mirîdikê xwe be. Gotiye te tê em here divê Diyarbekir law gehe niqandine. A go min go bira go el aftin paş hespê go feqet go me çavê xwe bigire go min dî hesp li hewa re derdiye. Derdiye go em şi ketin nav Diyarbekir go min go şêxê me ê welle me bernade ê me bikuje. Law te hanîm li vî arî em qelibandin got ew min nahûne. Got çû li ser Şêxê Bîtlîzê re got sekinî. Got Şêxê Bîtlîzê got te digot ez kanim xwe veşêrim xwe bavim quncekî. Got we çavê xwe veke jê ba lê nerî. Çavê xwe da hev ca din nerî çavê xwe da hev ca sisêya aha çavê xwe da hev. Got Şêx Lutfî got qey mirazê Xwedê hebû ki te dar dake. Awira lê xist û hatin mal. Dêka min got baya 5-6 zaringê me hene berê palê digot emir hatiye gotiye jinê serxot be. Law digot Xwedê li vî Law Xwedê bela xwe bi daw bûye la ma ez çito serxot bû la ho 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 Na keko ma dengê me re kî wey wey dijminê dîn bû law. İşte Atatürk got îlan qanûna qanûna ecnebî ya we digot şewqê serê xwe de a Hûn ê nimê nekin, mera newê nimê ke cami mami ge kilît kirin. La işte qanûna wî winî birê me end eqîmişê we nadê nevekir we ra cî. Heter dê mera newrû newrû way way. La ge darda kirin keko ge helak kirin. La Ma Şêx Seîd got Şêx Ahmed apê wî bû pismamê hebû. La got Şêx Seîd got ha got te va aliş bêrişa li hev nexista la. La got te va aliş û bêrişa li hev nexistana. La got la got Şêx Ahmed got vî dîn kir erdê ha la dîn kir binê erdê la rawe a ew darda kirin. Ma kil bûna dîn darda kirina. Va Adnan Menderes ê di Cemal Gürsel. Di ewa wî de ez wir baqiya mam. Eskerî ez çûm kim yoxilme bim çar sal şinda da heft sal çû. Ez dewra wî de esker im. Esker im li binhêlê min herî da 21,000 jî esker gî rûniştiye. Ez ya binhêlê Av kekoy xwe re bên min got law de êkek va kir paşa jî Xwedê ye. A min rew berê xwe da qurbe min destê xwe vit guhê xwe bang kir. Bang kir yekî miyete re got wî çima gerek wî sela bidana got biz paşa dir got. Orda gêtin orda gêtin orda hanê bizim paşalixe. Erê wele bes e ha keko. Got biraxin law Got keko got ki got alte ayî got çava da seqet bû. A keko got biraxin got nanê wî veke me cartê wî miya fedîkê got sekinî. Sekinî keko paşa cihê xwe bilind e. Keko vî eske haşa xwe da mîşt xwe da bike. Yekî camêrkî mîna te tîk bû Teq seravik dayê got, got em ê niha çito ku tu li me dûr kevî, em ê çito herin. Va ne av e, 21,000 me esker e. Ha ho, ha ho. Got bira herin. Got her, her carê 100, 200 dere newalê te rew tê. Tê nerî ki wey tewxir. Law got o nemaz qilan. Got onur teşekkür ederim. Teyaf ederim. Got açır Xwedê lê razî. Ama badî li wî diya. Ê me mala mala me êrê da me kar dikir îdarê me rind bû. Tibis ha qurbana birê xwe me. Nîv timik kizin ew kizin belka we kizin nedî şiklê nîska da û heyvên dixwar îthal bû. Nîv timin ê me kizin. Ew kir girtin şîrin kirin a kekoyê xwe rabê qenatê cihe a yekikî mezin ba û merî mezin da salê 70 80 a amiya vî kekongê xwe bûma newma a babê min rêda digo bajo oxil bajo digo xelkê a a êwî a qonc vê anca bûne di cara berda devê êş xir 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 a digo xelkê bû vî soxê we ê me bikuje digo te nakuje ê bêzare nîv timik kizin a qenatek cihe xela öf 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 min dî sêwregê bavê xwe rabin Yek li yekî dixe peyesê ê macera jî pir gir bû. A dibê şep şep pî xwe da berda. Wele yek wê da ha şep û rep li wayî xist. La go hûn zanin va kî ye? Go ava birê min e. Öf öf. Go hele bivê bû 40 wî dixiye. Qisa mêrê birê xwe re kir. Got tu zanî, got wê bociyê min te jê kiriye xwariye bûna bocî kûçik ha ha ho xela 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 xela. Pê re Sefoyê kebabcî digot keko me giya nan girta peyo keko me nan kir derx ket gê la giyê gên got la wî digot xwalo nan wî got nan em hatin ketin berê digot aşxane niha dê lokanta. Em hatin. Got çima di derê a me golê macera pêşi li me girtiye. Got nanê xwe paşira xwe kir. La ço girto navan ke şerp û şerp. Of Xwedê tu pir nedî ya Rabbî, tu pir nedî ya Rabbî, tu pir nedî. Tu pir nedî ya Rabbî, tu pir. Ne tu aciz nebiye hîn bibê. A daha keko Mêrek Qur'an hanî min ra min got wela min got min nerî ciyê me Qur'anê ney temîz e ew ê min got ez nagrim. Got bine ez te ra bêm. Aha ke got nagriye nagriye nagriye. La min got ne min Qur'an xwendiye min nexwendiye. Got mêze ke ez te ra tiştekî dibêm. Got va te got na. Got di carê dik ha te ra tişt were û tu qebûl nekî got tu şevitiya got vê zanibe. La min got şina min ne pak e la ez Qur'anê li ku danî la paş tene pûştir tene paç paçkî temîz ke têkimê dar dakim min got wele ez nagrim. Ava derbas bû dite bisika ha bavê xwe rabê. Law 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 êma zehmet ha zehmet ma ma sol tune û em pêkin û birçî û keko. Hoy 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 daha daha li rezalet li vê rezalettir tune û ez heyrana te bûm û wey. Li xanî şîş dikirin keko dême Medîne û qandî hema kêlkê lo her dutimekê her afirkê heybên ra me hanî erd veda veda kirê şîş digir digo ke eskerê li cephe da bimire tu li vir bimire. Le tune û xela û xela û xela û xela û ne sol hebû ne tiştek hanî. Ha ez rojiyê digrime ke heta wexta fitara neve yewm qiyamet gunê westiyê me ke ne tî dibim ne birçî dim dişixulim jî ha palê û kar û rê û bawerê a ke wexta fitara dibe fitar zî me bineriya ke dorhêra ewra ke roj çû ava Qandê laşê dêve ke bilind û daha me dixwar. Me dixwar. A nîvro saet meet tiştek tune me çavê xwe bi qulbe da kir royê da çavê rastê me wir zî nimê dikir. A kekoyê xwe ra bêm a min va zî li wana dî a ra û. Law qurbana te û min ser heva girt min te qey gav te fehm nekir. Min got ku hat rasta Hezretî Dawid hatin. Dawid jî bavê Hezret Silêman e. Û mora erd û ezmê dest e. Law min xwe got ke got Hezret Dawid rokê xwariye rokê girtiye. Min got va nebû ez xweste wî ra digrime nebû. A a îcarê min ê pey girt seranser. A min raû ew kir. Min raû meha Recebê girt yek. Şaban girt du du. Remezan girt sê, şeşesî girt serheba. Ha e kete Mehremê. Min Mehrem temam girt kete ma we her dem hê heciya. A me ew jî girt ke dihat qurbana ke eydê eydî dihat a min derdikete. A me li salê kêm kir. Ne salê bû Hezret Dawid me kêm kir. La ev ber pezê xelkên ber pezê ke ku ez raketime min dî min dî ev mirime. Sebhanela. Min dî mirime kefen avse min la ev xwe xwerdê edê ya Rebî. Ava meyîtê min çi dibe? Go ke go meyîtê te debe were ê ê lêke debe ê li dêveke meyîtê te re Şamê. La min got wele min dî kefenê spî xewê da min got wele îca dike bimire. A bi xwe hesiyam ya Rebî te wa tune. Ev ka debe ka ew. Sal viz bû viz nebû hinkî îş li hev hat. Li hev hat ez çûm hecê. Ez çûm hecê ê ketim kêfem. Dê me êram li xwe kir û a welle ba mirina ki min digot dê me ba ez hatim hece. Erê a îyarê di di wê mînayê de ew wenda bû. Ya Rebî hevalê min heft tene hew yek bergiya min dernehat. Ew wenda bûn ke a bor berjo çûm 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 ev vegeriyam Daha min rê nenî hinda şeytên jî. Min yekî ra got tu kurmancî la min bere ciyê ke te ew radin makîne radin ke ez herim qenê herim hecê ez teyafê. Got xwe ra bipirse. A min halê xwe hewalê Xwedê kir. A min dî yekî kê min got min bîstû kir wesayî ra divê seyar. Min got hada seyar seyar. A bi piyê min girt got got lê perengê min zî heft dola miran e min hûr nekiriye ew ew memleketa zî ke divê hecê divê beka ke ku har bû min pembo top kiriye li Qerebircikê min perê pêmbo mîlar ku 250 keko min da dewletê. Zor da pîşa min got hate şîrket Em çû serdevê rêkek ata bo hat û rawî hat û rawî wî ka bang go esker ewele eskerî hat. A ez sekinandim a her ketmê hat hanî ten avê dawiya bêtî we nigê nêrdan sed nig zêde heye. A min dî esker her kişiyan bigo ez jî herim. Ez çûme jomrî ha law baş bin min ra bête law teyape oho. Ez bi ro şev diketime ez hatim pêr mîleserî bû erê a keko ez hatime çito dikir ten belka elber hat wê otela xwe ra derbas dibû jî min nizabû. Min yek dî la min got te nizanî gerdiya mêrik da pîşiya min em gere gere me nedî. Me nedî a netîca xwe ez hat. Ez şevekê li bêtê dirêj bûm, di şevayê li dera dirêj bûm. A minî keko min mêze kir yek tirkî li paş min Dibêne a mihal nirî hev te di haşê we got zor tê kûçil te jê pirti dirheve. A a got zanî hemşerim. Min got wele wenda bûme. Ha jinka xwe va xelkê ya zurmê ye. A kekoyê xwe rabê got çend ron e min got sê ron e. Got ecev hevalê te na kes min got kesî pirsa min nekir. Nekir keko gola telefon aha yekê emsalê te ro xelkê Stenbolê got telefon cem min heye. Têl kir got nanê hadî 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 çift wîrek Suadiye me. Kesî pirs kiriye nekiriye nan nekiriye. A ewa çû wenda bû ku derê nan min ra girtanî ez ê xûça xwe ba em tev nabêjin key Fatme em xwe riha rûniştin keko golzariyê te na min got wele sê lawik in şeşî keçik in tornê wana. Torna re giriyo. Ez giriya got zulm e zulm e ha. Ada Memedê min hat navê jî Mihemedî. Hat ke nan aniye. Êla û li ku çû ev nana hanî. Gohay. Gohay de em çûn ciyekê esker hat serê xwe da ser evê û raketiye. Camê xist got xêr e û Erebçe got ku mêrik pê fehm kene da got eskî ba hecî wenda bê got hecî got la qeherî got wey hecî öf öf Ebere tesmîle hemiya ke emniyetê tesmîle emniyeta wan kire kire Yekî got got ez xelkê Osmaniyê me ez niza ku derê mêrê Tirkî zanû got wenda biye got erê ake ku sêbeke ay hanî wî ew sêba qeşat û dîlim dîlim da min min got ya Rebî ya Rebî hele vê merhemetê binire erê ake ku Rebî got ez dikim herin em dikin degiş bin. Der merada me re. Min got no no no. A ez çûm. Hat wel hat ke zewalix ki hîn li min zewal te ev jî mîna min dî tê de em bir tesmîl otelê kir ke ku hilkişa otel ser 15 qatan e. Ez çûm jor xizmetcî û yekî erebe miya dîvar ki. Ew got yanış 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 hîn edî êra mada me. A jor da hanî min jê. Hanî Keko ke ke mêrik hem Tirkî zane hem Erebçe zane lago Urfan xocese bere jogo li vira ye. A bire nerî nerî a go Urfa xoce ba li qêpixi hevalê min a. Law em te ger go qenê rûyê xwe reş meke law hûn kil mir geriya law. Hevalê min ê emrê û me çû pê re go Li a herim bûnim. A çûm min got bi xêr be te torna xwe derdixe got Xwedê razî ê min got de îzna Xwedê îzna we bû. A ra û bavê xwe re bêm navîn ser derkete got he mere mere. La min ha şex xwe xêreke gote. Hele mere îşê min te heye. Çi ye bi hev bivê? Got te zanî Ava rehetiya te, ava saxlixa te, ê ava te kîja rûnî dixwe la heto wel ya Rebî la keko rûn rûn kur dest me dikeve la ez rûn nizam min got bes ez vî re bêm. Min got keko tiyê nimêya sibê bikî. Min got aa şevê jî ber me de. Min got ke ê saxiya min, rehetiya min heye baye. Wekî rûn mûn dest min nakeve. Erê qurbana te min ava sata ke edî hinda we me o ava sata ye. Ew rezaleta, ew pêşî, eger rezîlî, ew giçû. O o teze edî hinda we me ez ê qeda umrê min o bê avê satê. Midûr got ke got. Xalê Hecî, Xwedê rê razî mîna te. Go pekê go va nexweş tên cem te rehet dibe. Te kîja eyatê dixwînî? La welle keko eyatê ez sed qulûwella zanim bixwînim. A wekî denê eyata min nexwandiye heyrana te me. Ê go go ew te serê nexweşa zariya te ew dikî rehet dibin. La welle rehet dibin. Min got ez hina dûne xerîb e. Ha tîna dikê li Almanyê hatiye nexweşê me heye me re daw ke. Min got tu zanî xocê min bine tu him dûrî him te Quran xwandiye him ev e. Min got yalnız ez pera nagrim ha. Got welle ki heye pere ne. Got çike Osmanê Hafê hew got Li çolê nigêk bişka girê dida got rehet dibû. A got ke heye va min got wele ke ku Quranê nizano te divê tu filan e kîja eya te ez jî bixwînim. Tên hinda te rehet e. Lew min got ez ê ya Rebî wekî te hebê çi. Demek ke ay beka beka dorê deh sala hewa ser keko kes tune û ke bêm la hele min ra duayê nimê bê min kêr digot digot wele ez nizam. Ha ak min fehm kirî û çar rikat çar rikat selam bide. A a ew bû. A tişek tune û niha keko keko keko. Ay ê neba umir çû tu bizgeke. Min yekê re got amene Resûl min re yazike gizane yaziyê. Ah dê bêm heba di. Belka her herfekê bavê xwe re bêm mehekê du meha min got. Ki daha ez dikim xwe xilas dikim. Min got hebeze şin xwe vegerike ama ya Rabbî ama ya Tobe tobe wenda aqil çû ha. La min dî ki qurbana te bûm û min dî di meriya jinka xwe re digot dayê. Dîsa şukur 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 hîn ki hîna hîn mîna bî me hîn bîra min tê ye şukur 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 şukur. Lê.